Navê min Mihemed Beşîr e. Navê min Herekê Egîd Efrîn e. Ez ji gundê Soriya nahiyê Mabatayê dayik bûme. Ev zarokê xwe di gund de mame. Em şeş bira û sê xwişk in. Ê destpêkê di gund de tu zanî derbas dibû demê ev piçûk jî em çûna bi zeytûna me kar dikir, karê zeytûnan dikir. Piştî wê jî em tedî kerik hebûn, berxik hebûn em diçûn ber kerik û berxik û ê wisa jiyan derbas dibû demê em biçûk. Himkî emrê me mezin bû ev derbas jî Helebê bû. Fetrok û sê du sal sê sal jî ez li wê derê min jiyan kir. Ez derbasî gund jî dibûm û derbasî Helebê dibûm. Dema ke ez dihatim gund zanê demê zeytûn û bin yan jî kar di gund de hebû. Min min li gund kar dikir. Piştî wê jî ez derbasî Helebê dibûm. Min di Helebê de kar dikir. Ê demê derbas dibû wisa em demê em li Efrînê jî tedî em zarok top lî hev dibîn. Ji ber ku em lîstok dilîstin, em hevalê hev bûn, hevalê hev di çiyanî bûn. Em serê hev civûn, em lîstok dilîstin, hev re diçûn meselen zeytûno. Piştî demê havînê dihat em zat li Efrînê diman. Piştî ku havîn derbas dibû em der Ji nû ve derbasî Helebê dibûm, li Helebê kar dikir. Piştî demekê li Helebê mam berî ku şoreşê zat 2005 û 6 ez ji nû ve vegerîm di gunda mam, zat min di gunda jiyan kir, ez di gunda mam. Ê ba jiyanê gundê te dî me got yanê hinek zehmetî bû hinek ew bî derbas dibû yanê. Kêfxweşî derbas dibû, derbas dibû. Piştî wê jî 2009 zot rejîmê ez girtim. Rejîmê ez girtim min zanî destpêkê li min digeriyan sê heyva jî ez ne nedîtim, min xwe veşartibû. Piştî wê jî zot ez girtim. Ne wan bi dest ez girtim, min xwe teslîmî wan kir. Ji ber ku ji min re digotin tu sîleha derbasî yanî tu sîleha didê PKK. Ji ber wê jî wisa gotibûn. Derdorî hineka jê re ji rejîma re gotibê heva sîleha didê PKK. Ji ber wê jî ez çûm min xwe teslîm kir. Dîrek min ez birim Şamê. Mobeta min xwe teslîm kir ez birim Şamê. Ez derbasî Helebê kirim, Helebê jî ez derbasî Şam kirim. Êskêncî hinek hebû. Dermê ku ez derbasî Helebê bim 2009 lê min dît çiqas Kurdê me hatibûn girtin. Ji ber min pirs kir ji wan çima wîn hatine girtin. Digot em hatin girtin em derbasî Newrozê bûn. Me Newroz pêroz kir ji ber wê jî em girtin. Yanî hinek êskence li ser me hebûn. Yanî rejîmê li me zor û zehmetî dikir yanî. Ne dixwest ku em Newrozê xwe pêroz bikin yan jî em maf zimanê dayikê biaxivin. Dixwestin me bihelînin. Dixwestin me tim bihelînin lê em dest ji şoreşê xwe berdin, em dest ji kurdiyetê xwe berdin, em dest ji Newrozê pêroz berdin. Ji ber wê jî demê ku derbasî Helebê bîn 29, 28 kes jî Kurdê me hatibûn girtin. Ji ber ku ê ku derbasî Newrozê bûye, ê ku stran gotiye, ê ku muzîkê xistiye giştî hatibûn girtin û ew îskince jî dikirin, digotin çima wî neherin, nameşê wî neherin. Ji rixmî wê jî digot ma Newroz e tiştekî pêroz e çawa em ê nerin. Elmûm em piştî wê jî em derbasî Şam kirin. Ez çûm Şam. Piştî Şamê jî zat bi min re ez hinek îskence jî kirim. Min re gotin te sîlehê didê PKK. Min jê re got ez nadimê û tiştî wisa tune ye. Ku te tiştî wisa cem min dîtiye yanî rixmî yanî hûn hatin cem me gund jî û li min geriyan hatin hêrişî malbetê kirin bi wehşiyê hêrişî malbetê kirin 10 makîne hebû hatibûn. Her tiştek kirin yanê mîna meriya derbasî malbatê min tune em pehena qapi vekiribûn saet çarê destî sibê û qîrqîrê wan zota birayê min biçûk jî hebûn tirsiya bûn ew tirsiyan zota ez ne li malê bûm ew wê demê li Helebê bûm me nikanî ew girtiba ma. Ji min re got her ko ji me re bêje. Min got wîn derbasî cemek bîn malbetê we ti sîleh li cem dîn. Ez tiştî sîleha fehm nakim. Ne sîleha li eleqadar dikim. Yanî ev tişta ne rast e. Dixwestin tim ez gotina bikim yan jî der bikim. Heval tên cem me, nizam çin tên cem me û Min tiştek negot. Min got ez kesî nas nakim, tu behsî çi dikî? Min jê re tiştî aşkere nekir, min negot. Piştî wê tiştî ji min nas nekirin. Em mehekê gel xwe hiştim û zota piştî mehekê û nîvikê ez hanîm Helebê û ji Helebê zota ez hatim berdam, ez serbest bûm. Piştî wê şoreş dest pê kir. Lê pêş berî şoreşê jî her tim jî me Newroza xwe pêroz dikir, me agir vê dixistin. Em direqisiyan jî me tim pêroz dikir. Rixmî zor û zehmetî li ser me û dixwestin em agirê xwe vê nexînin, agirê xwe vemirînin yanê xwe ji bîr bikin û Newrozê xwe ji bîr bikin lê me ji bîr nedikir. Me dolab kom dikirin, em hevalê hev di kom dibûn, hevalê hev di jiyanî bi kêfxweşî û me pêro jî dikir em neditirsîn. Me cihê xwe di nav şoreşê de girt. Em derketin destpêkê me parastinê gund dikir, gundê dixwe. Destpêkê me parastinê gund dikir. Di gundo me cihê xwe girtibû. Em parastinê gundo diman, em her kes di derdiket parastinê xwe dikir li her gundik. Ji ber ku te dî kesî derboz ox mişkule çênebin di derdorê gund de te dî şerî taybet jî pir dikirin. Digotin meselen destpêkê çeta çeta dixwazin xwe di nav me de ava bikin der bikin. Na em bi xwe hene têrê xwe hene. Em kanin xwe tenzîm bikin, em kanin xwe ava bikin, em kanin parastinê xwe gund bikin. Nedixwest çete di nav me kevin, me jî wek xwe bikin. Na. Me xwe bi xwe parastinê xwe kir di nav gund de zatik parastinê gund kir. Piştî wê jî hêzkî me leşkerî derket. Hêzê YPG'ê derket. Me cihê xwe di nav vê hêzê de girt. Em derbazî YPG'ê bûn. Perwerda yekemîn navendekî me cihê perwerdê me li Meydankê hebû. Me heyvekê li derê perwerdê xwe dît. Perwerdê de em kêfxweş bûn. Yanî her tiştek zêde zêde me nas kir. Me mêjî xwe feretir kir. Nasbûn zêdebûn yanî perwerde xwe naskirin e. Perwerde zanist e. Tu xwe nas bikî, tu zane bî bi hinekî ser tiştekî ku tu kanibê di nav gel de jiyan bikî, tu kanibê di gel de bidê fehmkirin. Gerek tu destpêkê tu xwe nas bikî, destpêkê tu xwe perwerde bikî. Ê me perwerde dît akademiyê zaten. Akademiyê me jî li Meydankê bû zaten me heyvekê li derê derbas kir. Piştî wê şerek dîtir vekirin. Şerê Bosilê vekirin. Dixwestin dîsa derbasî Efrînê bibin. Dew 13 ketîbe giştik bîn yek çete û dê hemû wehşiyatkî hêrişî ser Efrînê bikin. Zatê gundê Bosilê dest wan ket. Gundê Bênê bû. Û zêretê bû gundê Çêra û çend gund di dest wan de ketin û dihatin dixwestin hêrişî Efrînê bikin lê me qehremantî û bi hêz me hêrişî wan kir. Me hêrişî wan kir me nehiştin derbasî xaka Efrînê bibin lê qederkê di gundê Basilê de man. Çete di gundê Basilê de qederkê man dor de şer. Zehmekin bû. Lê çiqa mekin bû me zehmetî nedît. Her tim jî me herîşî ser wan dikir, me dixwestin em ji wê gundî derbixînin. Zate demekê dirêj kir mehekê, mehek û çar roja yanê me Basir dest wan girt. Me Basir ji destê çeto derxist. Piştî wê jî zate em der dihatin navendê xwe me perwerde didît. Me kombîn çêdikir, em dihatin nav gel, me dida naskirin, me ji gel re dida naskirin. Demek çete dixwazin hêrîşî me bikin, diketin di bin bandorê dewletê derve. Ev çetena sewre rakirin ne ji bo xwe rakirin, zaten ji bo xwe kirin destek ji bo destpêkê rejîmê Tirkiyê. Ew rejîmê Tirkiyê wan dişixulînî, ser me dişixulînî, dixwaze ku şoreşa me yê Rojava binxînê, şoreşê me Rojava tune bike. Û ne bes şoreşê Rojava, ew dixwaze di aqilê wan de Kurda giya tune bike yanî naxwaze çirak Kurda hebe, tiştekî Kurda hebe, çadirek Kurda hebe yanî tiştekî Kurda naxwaze. Tiştekî bi navê Kurda faşîstê me Tirkiyê naxwaze ji ber wê jî her tim Çetê di xwe bi kor dihonîn ser me de. Tim bi çetê xwe bû. Piştî wê zota em dihatin mejger re digot mejger re hewl yanî dan naskirin. Tirkiyê dixwest çetê xwe bi kor bîne ser me de. Zota dixwest Efrînê jî xera bikin, talan bikin, wêran bikin. Piştî wê jî zota me got em ketin me gel da naskirin. Piştî wê jî şerê Cindirêsê zota Cebhat û Nusra hêrîş kir. Me di wir de jî cihê xwe girt. Qeder kilor jî ma yanî bi wehşiyet hêrîş kir. Bi wehşiyet hêrîş kir yanî me didît çawa yanî dihatin me û pêlî hevalê xwe dikirin dihatin me yanî qasî heb bû. Yanî ew wan ne sahî bûn ne Aqilê wan ne net ew bûn, dihatin me. Pêlî hevalê xwe dikirin dihatin me, me di wir de jî cihê xwe girt, zaten me şer kir, qehremantî jî me şer kir. Me nehiştî derbasî Cindirêsê bibin, axa Cindirêsê bigirin. Piştî ku zate çawa şer li wir sekinî, êdî DAIŞ êrîşî milî Ezoz kir, Ezoz girt û Êrîşî tepê Qestelê kir ji nivo dixwest Qestelê bigirê û Efrînê bigirê. Digotin em ê werin Efrînê bigirin, em ê di Efrînê de li mihê bi xwe bikin, em ê li mêj bikin yanê di Efrînê de em ê we giştî şerjê bikin. Yanê bi wehşiyet we jî êrîş kir. Destpêkê de çend mal Qestelê girtibûn. Piştî wê jî heval hatin êrîşî wan dikirin. Zate demekî dirêj jî dima. Tim şer û ser me de dihat û milî Şêrawa jî hêrîş dikirin, milî Qestelê tim dixwestin ku têkevin Efrînê. Ev DAIŞ bûn. Tim dixwestin têkevin Efrîn, Efrîn lê hevalên nehişt. Yanê wek me şervanê di YPG, YPJ pêşiyê wan digirtin yanê bi qehremanî şer dikirin nêdihiştin ku derbasî Efrînê bibin yan jî gunderê li Efrînê nêdihiştin. Yanê heval pêşiyê wan digirtin. Dibistana Şehîd Sadiq bû. Me di wir de jî du meh du heyv zot me perwerde dixwedî, perwerdê leşkerî bû. Piştî ku du meh me perwerde dît, zot em ji nû ve derbazî nû ve civakê jî bûn. Em civakê jî me civak jî ji xwe re perwerde yanî me çi digirt perwerdê de, me çi nas dikir perwerdê de zot me ji civakê re jî digot. Em kî ne? Meselen derdorê me te dît tim dixwestin hêrişî Efrînê bikin me tim tim Efrîn di çemberê de bî dîsa jî milet û şervano jî milet jî berxwedanê dikirin. Te dît derdorê Efrînê giştî do pêç kiribûn. Hin çetê Tirko hin Tirko jî lê ne bi destpêkê çetê xwe bi kar dihanîn. Destek destek dida çeto. Çetê xwe bi kar dihanî. Hime milet dida û cindo milet jî qehremantî karê xwe dikir, her tiştik dikir û ber xwe didin. Her tiştik ser Efrînê qut kirin, nedihiştin or derbas bin. Yanê milet dîşa jî ber xwe didin. Tedî xwarin li mal çê dikirin, nan li mal çê dikirin. Di malê de her malbetek nanê xwe di mal de çê dikir, ber xwe dan yanê ber xwe dana dikirin. Û dîsa jî me serê xwe netewand. Hêzek me YPG, YPJ qebûl nekirin vê tişta ser Efrînê û ser Kurdê te dît Kurd ser miletê Efrînê. Vê tişta qebûl nekirin lê me hêrîş kir me dixwest em rêyê xwe vebikin. Rê û serbest bê mabînê Helebê dizanê û Efrînê dixwestin me rê vekin ji ber ku Kurdê Efrînê û Helebê bigihînin yanê demê ku çûndin hatin çê bibê êşkence li wan çênebê meselen zor û zehmetî nebînin çete hew negirtin me hêrîş kir te dît me rê vekir yanê em hatin me rê û pişî wan vekir. Şerê Meryemînê bû enim heta bi eyn deqnê û di Rifat em hatin em mecbûr bîn em wê gavê bavên ji ber ku her tim te'de li milet dikirin. Her tim milet dixwest ji Efrînê biçe Helebê te'de li wan bûn ji Helebê bihatin Efrînê te'de li wan dikirin. Ew îskence digirtin, digirtin pîr bûn, zarok bûn, kol bûn ew digirtin gel xwe roja dihêştin. Birçîbûn, serma yanê hin havîn bû hin jî jivistan bû ew diêşandin yanê dixwestin wan cem xwe bêlin ê tiştek neyot qebûlkirin. Em wek hêzê YPG, YPG qebûl nebû vê tiştê qebûl nekirin ser xwe lê ji ber wê jî me vê gava havêt me rê vekir mabînê Helebê û Efrînê me rê vekir. Piştî wê jî zot em dihatin me parastinê tedî derdorê Efrînê me parastin kir. Ji ber ku em mecbîr bîn ew me govê bavên her tim jî Efrîn dikirin çember her tim jî hêrişê Efrînê dikirin. Ji ber jî mecbîrî bî YPG YPG vê gova hat avêtin ku em parastinê Efrînê hinkî mestir bikin alanê Efrînê em rêya mabînê Helebê û Şêx Meqsûd û Eşrefî û rêya Efrînê vebikin. Lê piştî wê jî DAIŞ hat. Tedî 2000 û piştî wê 2016 15 16 em derbazî alî tedî DAIŞ tim hêrişî dikir û DAIŞ jî tim em dikirin tengaviyê. Em derbazî em ketin gundê Şêx Îsê. Di alî Şêrawa de piştî wê jî em derbazî me dixwest û em hêrişkî ser DAIŞ vekin. Ê me hêrişî DAIŞ kir. Me da yanî hevala xwe kom bîn çêkir top bîn çêkir got ev xeterîk mezin e, ev dixwest xeterîk mezin e ser me de û ser alemê de. Miletê Şehbayê zat gazî hevala kir ku em dixwazin me zulmê Sûrî DAIŞê derxînin. Me ji van xelas bikin. Ê hevala jî tedî YPG, YPG hêza parastina gel e. Mudexele kir, me mudexele kir zate 2016 bû. Me hêrîşê kirê zate 2016 mey neh mey neh bû roja pênc şeş roja şeşê bû. Ber destê sibê zotin me êrîşî Hirbê lê kir. Piştî me Hirbê girt moyîn di min de teqî. Ez di wir de gozî bûm. Ez gozî bûm zote hevala hemle berdewam kir. Hemlê dijî DAIŞ de zote. Me ne zote min got birîndar bû me derbazî xestê bû. Hevala destpêkê got ev şehîd ketiye yanî moyîn Birîndartê min hinkî mekin bû yanî mekin ez birîndar bûm. Ya derbasî xestê bûm boş bû yanî ê ku xestê kor dikirin mumerîde yanî me rolî kor bûn kêlek me sikinîn yanî birîndarê me tedawî dikirin yanî her tiştekî îhtîyac bû zaten ez sê heyva jî di wir de bûm. Hinkê rehet bûm, konî rehet bibûma. Piştî wê jî der piştî sê heyva tê de bûm me derbozî navendê xwe bûm yanî cî heval toplemê bûm. Me di wir de kar dikir, nav milet de kar dikir. Tiştî ku em dikanin bikin me dikir. Gazîbînê min zatê ji çav de ye. Ez di çav de gazî bûm. Guhê min hinkî derbe xwar. Hinek parçe jî di laşê min de man. Lê eva li min bandor nekir meselen. Di vê tiştî de gazîbînê de min bandor nekir yan jî ti te'del min nekir. Dîsa jî ez derbazî karê xwe bûm. Dîsa min kar dikir. Ez derbazî nav milet dibûm, min nav milet de kar dikir. Piştî wê jî ez derbazî. Şer bûn. Dixwestin careke din jî êrîşî me li Eyn Deqnê kirin. Sê cara jî êrîşî Eyn Deqnê kirin. Wê sê carna jî ez her cara jî tê de hazir bûm. Her neqlê jî bi wehşiyetkê êrîş dikirin. Her neqlê jî bi wehşiyetkê êrîş dikirin lê me bersîfê wan dida. Me pêşiyê wan qut dikir, me bersîfê wan dida, me nik nêşt meselen der bûstekê derbas jî bibin. Me pêşiyê wan digirt. Ew dixwestin tedî timî faşîstê Tirk dixwest bi şertê xwe timî têkê hereketê Kurda tune bikê, Efrîn bigirê, Kurda wêran bikê. Em jî nehêlin wek hêzê YPG, YPG pişê wê tiştî hat digirt. Şer dikir qehremantî erê rast e. Em birîndar jî didin me şehîd jî dan lê bi qehremantî jî me li hember wan sekinî ti car jî Me ti gav paş de nehêvêtin û me qehremantî jî kar yanî me şer dikir. Lê ez çûm derbazî Şam jî bûm, ez çûm hin emeliyat kir çavê xwe. Ez çûm tedawî û hin jî edî alîkar jî dikir. Ê ku hevalên me li wir îhtiyac kar dibûn, min vera alîkar dibû sê heyva li wir mam wek kar jî. Wek kor jî li wir mam, wek jî tedawî jî min didît. Piştî wê ez jin vo derbasî Efrînê bûm. Gotin şerê çê bibe çê nebe em tedî tim vê carê faşîzma Tirk dixwest bi destî xwe bi çetê xwe xwe eşkere kir. Şerê Efrînê de xwe eşkere kir faşîzma Tirk. Her tim hew li pêş çeta bû, hew tim hew dest çete Her tiştek didoyê, çek didoyê, cebxane didoyê, her tiştek ji çeta re hazir dikir ji ber ku hêrişê Efrînê bikin. Lê xwe aşkere kir û bi destê xwe hêrişê Efrînê bikî. Em jî der bi Şam derbasî Efrînê bûn. Zot em di şerê Efrînê de jî hazir bûn. Me alîkariyê hevala dikir. Teknîkê herî pêşketî, tiştê sîlehê herî pêşketî. Cebxanê herî pêşketî di alemê de dewletê di duyê di NATO dayê êrîşî Efrînê kir. Efrîn zate aqo ne meftir li hemberî dewletkî NATO bi wê duyemîn di NATO de. Lê bi taktîkê her dîsa jî 58 ro me berxwedan me berxwedan nekir. Berxwedanî miletê Efrînê YPG, YPC giştiya berxwedanî kir. 58 ro me berxwe da zote li hember alemê jî me da naskirin em erdê me ye, axa me ye, em naxwazin kesî derbas bibin, erê axa jî me şehîd jî dan, me birîndar jî didan lê em morale dibîn her tim jî me bi geşê êrîş dikir bi topa, bi teyaran lê ew tişta jî nikanî sekir meselen zehmetî dibînê yanî faşîzma Tirk Lê bi kîmyasarê jî avêt. Hin li gundê li milê nahiyê Mabata jî min dixwest ez xwarina bigihînim hevala, hinek heval bê xwarin bûn. Ez û hevalkî min bûn, hevalkî min î hew hevala jî kar dikir, hin jî medenî bûn. Lê demê ku te dî êrîş hat ser Efrînê digot ti cara Em nasekinin. Lew em kî dibê bila bibê, medenî dibê, eskerî dibê, giştî dest xwe kiriye ku hember vê hêrîşê sekinî. Dîsa jî demê em derbazî gundê Hebû dibin nahiya Mabeta de me dixwest em xwarinê bigihînin hevala kîmyasarên me xist. Mehek bû heyvik derbaz bû me xwarin digand hevala me ji hevala re alîkar dibû. Hevala nexwest ez têkevim nav şer de. Yanî got tu birîndar in, tu gaziyê in, em nexwazin tu têkevî nav şer de. Min qebûl nekir. Yanî min got çi dibê bila bibê ji ber axa axa xwe ve jî ez şehîd bikevim. Min qebûl nekir ti carî. Min ji hevala re digot ez ê derbas bim, ez ê alîkariyê hevala bi her tiştekî bikim. Dîsa jî min alîkariyê hevala kir. Zate roja heyvik derbas bû ez û Hevalê min î hin jiyanî hevalê min bû, hin eskerî jî hevalê min bû. Em derbasî gund bûn, kîmesor li me xist. Zate hevala em kanîn xelas bikirina, em şehîd neketin. Hevala di wir de em xelas kirin. Em qederkê jî di xestê de man. Yanî yanî ê di xestê de jî baş e alîkarî yanî em tedawî dikirin derdikirin ya cara jî tu zanî Kîmyasor e, kîmyasor jî êdî nefesê me re zaf teng dike. Yanî me ber xwe da. Me dîsa jî berxwe da. Me dîsa jî me alîkarî hevala kir. Tedî em mecbûrî bîn em ji Efrînê me milet derxist. Tedî bi kîmyasorê û top û bi teyaran û bi taktîkê herî pêşketî li milet hin li ser milet do hin jî ser şervana do dihat. Ê em jî mecbûr in qederkê ku em miletî xwe jî biparizin qederkê em hatin Şehba jî me qederkê şûnde piştî 58 roj em şerê Efrînê de jî hazir bûn. Nav milet de zate kar karî xwe dibînin. Lê demê em derbazî vir bînin me xwe top hev kir weke hevalê gazî me li vir de jî perwerde kodî me dixwest em xwe ji nû ve aqlî yanê mesela xwe ji nû ve milî îdeolojîkî xwe pêş xînin. Perwerde jî zanest e yanê perwerde her tim perwerde seroketiyê dibû perwerde perwerde ji ber ku perwerde tu zana dibê perwerde tu milî her tiştkî de pêş dikevê yanê aqlî te nû dibê. Ji ber wê jî em derbazî Şehba zaten me derbazî perwerde xwe bîn me perwerde 20 roj perwerde dît piştî wê jî em derbazî nav gel bûn wek miletê Efrînê em giştî destî xwe bikin yek em kêlek hev bisekinin em zaten em ê Efrîn rizgar bikin demê ku em giştî bibin yek em dest bidin yek zaten Efrînê jî rizgar bibe û her derê jî rizgar bibe û çar parçe Kurdistanê jî rizgar bibe. Lê demê ku em nebin yek, em ser xwe dorûnin bifikirin, çawa Efrînê vegerê, çawa Serê Koniyê vegerê, çawa Til Abyadyanê vegerê nayê vegerandin. Ji ber wê jî kar û xebat gerek e. Yanî banziya min ji gel re heye em kar û xebat bikin bi hev re, em kêlek hev bisekinin. Ti carî em dest ji yanî Şehba de em ti carî dest ji hev bernedin. Yanî niha dijmin dixwaze me belav bike, dijmin dixwaze me li vi derê tu kesî Kurd li vir nehêlê wek miletê Efrînê her kesik bi derg xwe de biçe ji ber ku Efrînê ji bîr bike, Efrîn ji xwe re bigire, dagirker bike, Efrîn demografî bike ji ber ku miletê Efrîn tê de nemîne. Ji ber wê jî ganziya min meselen ji miletê Efrîn re heye wek miletê Efrîn. Û her miletek di vir de miletek ku berxwedî çi ereb dibe, çi tirkman dibe, çi çerkez dibe, çi mesîhî dibe her însanek însan heq û xwedî wijdan û xwedî demîr gerek em vî dagirkerî faşîzma tirk ji axa xwe, ji axa Sûriyê derxînin, ji axa Efrînê derxînin. Û giştî bibin yek û giştî heger em nebin yek jî nabê zate dest bibin yek zate berxwedan ciyan e şehîd namirin û hember şehîdan serî xwe ditewînim dayikê şehîda zate em dêndarî şehîdan e em dêndarî serok Apo ne zate me felsefa serok Apo me xwe gand me vê gava havêt. Û em ê her tim jî heya ku serokatiyê jî rizgar nebe em dêndar in. Û em ê tim dêndarê şehîda bin jî şehîd namirin berxwedan ciyan e.